Şêx Me'şûq û êm ez nav îro lê dikim Martîn Lutherê Kurd. Yanî dewra ku Martîn Luther beriya 500 salî di Ewropa de pê rabû, Şêx Me'şûq dixwest di wê dewra xanê bilîze di civaka Kurdî de taybetî û di civaka Sûrî tevayî. Şêx wek dibêje me hekî bi Kurdî li ser ramanê wî biaxivin, nerînê Şêx di Îslamê de. Wî li Îslamê dinerî bi Îslameke nûjen û Îslameke nû dikaribe wek dibêje ew Îslama hanê ki hîwarê di orta xwe û miletê ew dînî diyanatê din de vekin. Her wek nûkirinek bêtir bû ji efkarê Şêx Mihemed Ebdo re û Cemaleddîn Efxanî re. Şêx wek dibêje dest pê kir ji sê xalên esasî ji bo bikaribe Îslameke nûjen ava bike. Yek jê dixwest hevpeywendiyek ew hîwarek li orta miletên diyanet musulman bi xwe de hebe, yek jê. A duwa. Dixwest hîwarên hebin di orta diyanata de, ew wek dibêje darûrat hebû ku hîwara di orta diyanata de çêbibin. Xala siyayê a ku bêtir li ser disekinî û ew dîn û ilmaniyet ew ê çilo karibin bi hevdu re kar bikin. Ew hîwarek darûrî jê re lazim bû. Li ser ev xala siya em ê baş wek dibêje bisekinin ji ber wek dibêje bêtir ku bi civaka kurdî û sûrî ve girêdayî bû. Wî bang dikir bi dewletek elmanî bê avakirin, dîn û dewlet ji hevdu bê cudakirin. Şêx didît avakirina dewletê û muesesatê dewletê wan ne karê dîn e, olê ye ku karibe wan muesesata ava bike. Dinerî di dîn wek nusûsî muqedes û tev wek dibêjin mesaîlê siyasî nebe bi carekê re. Ji ber wilo bêtir e wî dixwest wek dewleteke elmanî bê avakirin, dîn û dewlet ji hevdu bê cudakirin di hundirê Sûriyeya a pêşerojê de. Xala din wek dibêje bêtir a ku bi ser disekinî piştgiriya civakên sivîl dikir Şêx Me'şûq. Tim dinerî ew civakê sivîl yanî wek komele, wek rêxistinên mafê mirovan tiştê wilo darûrî ne ku di hundirê civakê de hebin. Wî taybet belkî di karî wî de ew rengê îslamî û mesela wek pê yanî qediya kurdî yanî gihand hevdu. Nerîna min wek wek keşexes yanî wek yek nû bi rastî ku rengekî nû rengekî nû da kar û ez bawer dikim belkî berî wê jî yanî teqrîben ez karim bêjim belkî 30 sal 40 sal ê berî ana wilo ke kurd yanî timî jî belkî îslamê dinerîn wek sebebeke nû kurd negiyan heqê xwe. Tesewira min de yanî ew rengê wî pê kar dikir, ew fikrê wî bela dikir heya yanî dikare bêje astek gelkî mezin belkî wek bê dîsa wilo qîmeta dîn dîsa wek bê cem xortê Kurda wan heya dikare bêje heya astek baş yanî bedelanê. Gava Şêx Me'şûq hat, mefhûmekî de hat xulqandin û dîn ne vê xerabûna hanê bil'ekes yanî û belkî gotin wî hebûn û yanî tesarîhên wî hebûn û gava vê heta yanî bi dîn heqê min nedine ma'na to ez îtîrafê wî dîn ew dîn ji min re ne lazim e. Got. Gava ev tenwîra han kir tiştekî dînî kesib kir yanî berî gokteke mecalê siyasetê xwe Şêx Me'şûq ne kesekî siyasî bû hûn bişzanin bes tiştê siyasê dijî enzîmê şimûlî daimen ji tiştê şer'ê ditirsin ne êgî di hindira dipêrî. Yanî heta giyanedûa çê dikirin di hindira de em in pê tihsiya jî nek pê netihsiya. Bes tesîra wê li tune bû. Di gava yek li şer'ê ştegalî kê bêj ve tesîra yê gelkî hebû. Ev jî gelkî canibekî muhim bû yanî Şêx Me'şûq pê rabû. Ji ber vî tiştî jî karîzma wî jî çê dibû di van tiştê wilo karîzma çê dibû. Di karîzma şexsî çê bibe di antîmeyê şimûlî ê mentiqê tevî dê ji sewratê dînî bitirsî. Ji ber vî tiştî yanî karîzma wî na hebû. Û karîzmayê çê bibe belkî tevgera siyasî jî tesîr pê bû. Yanî navê şexsekî derkeve belkî hereka siyasî jî dî nû wê herin wîr wê ew ê bibin wekê jibîrkirinê. Yanî fe ev jî belkî. Ne ji saheyê şêx re dihat yanî. Bes ji şekil am ji saheyê tevgera kurdî re jî bihata yanî. Di rojê di de ji bo vê karîzma wî na yanî. Ez spasiya Komela Bambi dikim navê cemîyê. Me ev derfet da me ku em vê şêx şehîda Şêx Maşûq. Bes ez bi hêvî bi ku em zikra ê ku hîna sax in û kar kirine em wan ehya jî bikin, em wan jî bîna wan jî bînin. Ne ku insan bimire em bi bîna wî bînin. Ê ku aneka derfet ji ber heye ku hîna ser sahê ne û kar dikin û wek xurt in ku mere ji wan jî bi bîr bîne û ji wan jî wilo çêke civata ku wilo meresa wan, mewcûda wan, hezirbûna wan li van derfeta din ku em karibin çî bikin. Ez spasiya Komela Dostaniya Kurd û Elman li bajarê Bamberg dikim ku ev xwendî ji me re şandin û ez jî ez hazirî wê bûm beşdarî vê pêranîna hanê a şehîdkirina Şêx Meşûd Meşûqî hevdemîn. Em bi hêvîn wek dibêje ev çalakiyên wilo her wext berdewam bin. Di çi di meselê kesayetiya kesên bi nav û deng di nava Kurda de bin. Ez gelkî kêfxweş bûm ji bo mesela Şêx Meşûq îro. Gelek tişt hebû min nizanîbû û wextê ku şehîd ket emrê min 13 salî bû. Bi rastî îro ez hatim vê civatê ez rûniştim û yanî wextê ku ew îtîqal kirin nîzama Be'es û ew kuştin gelek tişt hebûn min nizanîbû û min got û ez gelekî kêfxweş im ku îro em giş hevdu rûniştin ji bo şehîd Şêx Meşûq. Bi rastî îro em li vê dekê kom bûn wek em yanî bîranîna wek salvegera rehmetiyê Şêx Meşûq bi navê yanî Komela Hevaltiya Elman û Kurda. Em spasiya kesê wek bê li ser online jî Zoomê me re hazir bûn. Yanî ew wek bê daxwaza me wek bê bi cî anîn me re hazir bûn û kesê li vê dekê jî bi rastî em spasiya wan dikin. Me karîbû bi hevdu re demek xweş û bi rastî gelekî gelekî civatek zengîn bû yanî di mudaxilatê xwe de di gotinê wan de ez bi taybet yanî belkî tiştên ji min jî re berî ana ne zelal bûn di riya vê guftûgoya hanê de yanî tiştên zêde hatin gotin tiştên di berî ana li cem jî tune bû. Saeta we xweş e. Hema şixalên hêja û delal me karîbû wek Yekîtî Mîdya em îro li Komela Hevaltiya Kurd û Elmana amade bibin û em karibin vî karî ji we re pêşkêş bikin. Birayê we Ferat Welî, Yekîtî Mîdya.